Ez vê helbestê diyarî dilo dikim. Divê min dîsa vê êvarê behsa tecestêkên ku li ser Qamişlokê tên çirisandin re kir. Lê çi bikim? Zimanê şevê lal e. Zimanê şevê lal e ku xîrîna min bigihîne guhê te û derbirîna tîpên şewitî guhana dixim nava rûpelên spî ji bona te. Çi bikim zimanê şevê lal e. Lê wê kî ji te re bêje ez aniha mîna pênûsa xwe tîpên şil ji çavê xwe diweşînim û di cokên ku li ser rûyê min hatine çêkirin diherikînim. Wê kî ji te re bêje? Ez dizanim ku gotinên min tenê ji stêrkên vî bajarî ne. Ku tenê wan li hev kom dike û çîrokên min û te di navbera xwe de gotûbêj dikin. Ez dizanim. Û ez dizanim hemû êvarên min wekî hev in tiştek tê nayê guhertin. Di dawiya hemû gotinên min xwe de sê xalan datînim û berê xwe bi Xwedayê xwe yê dilovan vedikim û dibêjim, Hey Xwedayê dilovan, min bi dilovaniya xwe şa bike, belkî ez vê kêliyê te ji bîr bikim û bê ramana dest xwe bikim. Belkî.